Felemez ulu mizginiya jiyana azad. Gelê Kurd ji ber bawerî û girêdana xwe ya bi axê û xwezayê demsala biharê her dem wek mizginiya kêfxweşî û jiyana nû dîtiye. Ji ber ku xweza divê demsalê de xwe ji nû ve ava dike, şîn dike û diafirîne, wek mizginiya jiyana nû jî tê dîtin. Lewma divê demsalê de bi nûbûna xwezayê ve jî xwe nû dike. Ev nûbûna xwezayê ji bo berdewamkirina ekosîstema cîhanê jî wek pêdiviyeke girîng tê dîtin. Lewma hemû zindiyên li ser rûyê erdê dijîn, divê demsalê de para xwe ji vê nûbûna xwezayê werdigirin. Ji aliyê din ve mirov dikare bêje divê demsala biharê de xweza li hemberî tahribatên ku bi destê mirovan li ser hatine çêkirin jî xwe ji nû ve ava dike û zindî dike. Lewma mirov dikare bêje ku ji gelek aliyan ve li cîhanê bi demsala biharê re jiyana nû tê avakirin. Bi vê enerjiya pozîtîv ve cîhan ji bo berdewamkirina pergala ekolojîk jî xwe nû dike. Divê demsala wisa bi xwedî nix de carna mucîze jî rûdidin ku di dîrokê de dibin xwedî guherîn û veguherînên mezin. Ev enerjiya ku hêza xwe ji demsala biharê ya jiyana nû girtiye, ji bo xwe bigihîne azadiya xwe mîna şitla darê her dem ber bi rojê ve ango ber bi jiyanê ve serî hildide. Ji bo bigihêje watiya jiyana azadî di nava dengeya sîstema eko de tekoşîneke dijwar tê meşandin. Di vê rêya de ji bo xwe bigihîne armanca xwe gelek êş û zehmetiyên mezin jî hene. Ev jî wek perçekî berdewamkirina vê pergalê tê penasekirin. Gelê Kurd ji ber têkiliya xwe ya bi ax û xwezayê her dem ji guhertinên bi nûbûna xwezayê re derdikevin holê bawer kiriye. Ev guhertin ji bo xwe weke çavkaniya jiyana nû dîtiye û li gor wê tevgeriya ye. Di demsala biharê meha Nîsanê de rojbûna rêber Apo ji ber vê wateyê ji bo gelê Kurd girîng e. Rêberê ku di vê demsalê de çavê xwe li welatekî dibin dagirkeriya neyaran da ji jiyana nû re vekir, ji bo gelên bindez jî bu hêviya jiyana azad. Bi mezinbûna wî re enerjiya pozîtîv a ku çavkaniya xwe ji nûbûna ruhê biharê digre di dilê wî de veguherî hêza tekoşînê. Ji bo gelê ku mîna axa ziha muxtacî dilopeke avê bigihîne azadiyê tekoşiya. Ronahiya agirê dilê wî îro rê nîşanê milyonan kesî dide. Ji ber vê yekê li çar aliyên Kurdistanê divê demsala pîroz û geş de li roja ku rêber Apo çavê xwe ji jiyanê re vekiriye xwedî derdikeve. Bi hêviya jiyana azad ku bi ruhê biharê dinyayê heşîn û geş dike, gelê Kurd li hebûna xwe xwedî derdikeve. Lewma 4 Nîsanê jî rojbûnek klasîk wê de tir, rojbûna gelekî ye. Rojbûna jiyana azad e. Bi vê hest û baweriyê gelê Kurd û dostên xwe yên baweriya wan bi jiyaneke azad û wek hev hene, îro li ser rêya rêber Apoya ku çavkaniya xwe ji nûbûna biharê digre dimeşin. Bi tekoşîna hevpar û girseyî dibin rêbertiya rêber Apo de çawa ku xweza her sal di demsala biharê de xwe nû dike, wê gelên cîhanê jî xwe ji nû ve ava bikin û bigihînin azadiya hemdem.